Gotina Serokatî jî heye dibêje azadiya jinê azadiya civakê ye. Ji ber çaxê her meselen qetlîamek bête kirin çi jî bê dîn dixwazin nuqtezefê civaka me istiqlal bibin bikin pîroziyê nêv civaka me de ew nuqtezefên me ne. Çawa mesel heke qubên me bêne hedefgirtin jin jî wî wextî de têne hedefgirtin. Ji ber yek ji pîroziyê vê civakê jî jin e. Jinê pîroz têde dîtin têde. Êrîşek ser jinayê têne meşandin jî êrîşê fikrî ne jî hev. Yanî qetilkirina wan yanî ne feqet cesedî bi tenê ye. Ne heke yekî çû lêdanê bi yekî de bi tenê hewa ew bi tenê êrîş e. Êrîşa milê fikrî jî têye meşandin. Her wihanekê aliyê cesedî jî tête meşandin. Her du aliya jî de êrîş ser jina têye meşandin jî. Jineka nêva çar dîwara de be, şixulê wê bes xêrî zaroka bînê û xizmeta mêr bike, ew tenê weke şixulê wê bête dîtin, ew xwe jî newekî şidetê ye. Çaxê em bêjin qîç li emrê xwe zaroktiyê de bizewicê, 14 15 saliya xwe de çê bizewicê, ew xwe jî newekî şidetê ye. Ji ber rast e yanî zewicê di wî emrî de lê ev ê bê sebeba bi deha halatê telaq çêbibin nêv civakê de. Ew ê bê sebeba nikarê yanî malbatekê îdare bike. Ne ji heyata zewcî fehmê dike. Ew ê bê sebeba yanî miletekî dipeşkirînê yanî miletekî ji yek bela dike. Her serkeftineke miletekî ew li asta zanebûna wan de ye. Vîce çaxê heke li emrê kuçikok bête zewicandin ji xwe ji wê malbatê civak tê de avakirin. Çaxê wir de zarok bin zaroka xweyî bikin, zarok wê çi şîreta çin ê wan zaroka bikin. Çaxê jin civakê de ne rêxistinî be, yanî ne xweyî saziyê xwe be, ne xweyî îrada xwe be, Ne xweyî zanebûneke temam be, wî wextî wê ebed jî êrîşe ser bê nemeşandin, wê nikaribe bersiva wan êrîşe ser xwe jî bide, wê nikaribe meselen bersiva xwe bide, wê nikaribe heka xwe îfade jî bike. Weke vê rojê em heke bîr dîn bêjin roja şideta ser jinê, em ne rojeka tenê bînin roja tekoşîna şideta ser jinê. Lazim e her rojê me hemû dagirtî bin bi tekoşînê. Heta şidet çend mehine ser civaka me, heta roja îro heke qîçeka me destê DAIŞ'ê de hîş maye, hîşî lazim e mesele ev tekoşîn çend çê berdewam bibe û çend biçe mezintir jî bibe. Erkê çend civakê hîn ye. Projeya serokatî dayî avakirin. Projeya Rêveberiya Xweser li nêv civakê de civak hem xwe bi rê ve dibe vê projê jî xwe bi rêxistin jî dike dibin de. Bû sebeba ew proje bû sebeba niha îro em heme li bayê ku dîtir em rûniştîne. Em heme qala vî mewzûê muhim dikin dîroka jinê de. Ji ber çay hem qala jiyana azad bikin. Ya hevbeş, ya azad, ya demokratîk, jiyaneka xweser ji civaka me re. Bêguman lazim e meselen jin û mêr her du ji tê de hazir bibin. Xwe bi rêxistin bikin û em ê vê tekoşînê berdewam bikin. Ji 2014 jî û vir de jina Êzidî bi taybetî li Şingalê de rabû ser xwe û tekoşîn kir û tekoşîna wê heta rojî îro jî berdewam e. Û ew ji xwe re dike û jina pêşengê ji hemî civakê re dike. Em ê vê tekoşînê berdewam bikin û tekoşîna miletê Êzidî a bin fikrê serokatî de wê mêztir bibe, wê berdewamtir bibe. Wek miletê Êzidî lazim e em çawa em li mala xwe li zarokê xwe xweyî derkevin, em li serokê xwe jî xweyî derkevin. Jin bi xwe şixulê xwe bi rê ve dibe bi fikrê xwe û Serkeftinê ji xwe re tînê mesel ne bindestî mêr e û ne bindestî kesek ye û serfiraz e jin niha û fikrê Serok Apo jin wiha bû bi rê ve çû. Fikrê Serok Apo gelekê ji me re misaede kir. Zanî heke ev fikir neketiba nêv me de jinê nikarî xwe bi rê ve bibe. Vêce fikrê Serok gelekê misaede a jinê kir û jinê bi rê ve bir û û ji bindestê deranî û ji zilmê deranî û û ji zehmetiyê deranî û gelekê awa jinê kir û misaeda jinê kir ev fikir. Ev fikrekî gelekê qenc e. Min vî fikrî gelekê. Et serbilind in jî. Berî fermanê min ji mal dernediketin. Jin ji mal dernediket, kêm bû. Şixulê mala xwe dikir û şixulekî dîn nedikir. Ne derdiket, ne şixulekî wisa yê weke nuha dikir. Nuha ji fermanê û vir de mesel jin li nêv mala digeriyê, derdê xwe jêk re dibîjên, jine serbilind e, şixulê xwe bi rê ve dibe, şixulê rêxistinê bi rê ve dibe. Heçî tiştê te nuha got jin bi rê ve dibe karî. Jinê silah hilgirt, jinê pêşengiya xwe girt, hemû tişt. Binê te got çi jin nuha bi rê ve dibe. A berê jine bindest bû mesel zê bijî me teke mîhvanek hatba, jinê heyb dikir ça silavekê li wî mîhvanî bika. Nuha ka heke kî însan hat jin karê ça bi xwe li ber re çew bê û hemû bi cî bike. Mêrek hebê nebê nuha jin bi rê ve dibe. Daxwaziya min ji hemû jinê heye. Heçî jina a sax li dinyayê de heye daxwaziya min jî heye dêm û dîme ser bilind bê û bindest nebê û rezîl nebê û çi jî bê wek gor qeweta xwe ji xwe re bike. Zilm û zora berî nuha zilm û zor li me hate kirin. Xwedê min bindest bûn. Û wî Xwedê niha hemdela ne min bin destê, ne me karîm biçine mala cînara, ne me karîm derkevin, zilam nedihêlam derkevin. Em niha derdikevin, zilm û zorek niha li me nayê kirîn. Hemdela em karin xwe bi rê ve bibin û em bi xwe pêş de bibin. Berî niha me nikarîm bi derekê çin, nem çine maleke cînara, nem çine derekê, nem çine fer derekê me nikarî û em xwe bi rê ve bibin. Hemdel em niha xwe bi rê ve dibên, em çine malê cînara, em çine mala, em çine serdana, em çine saziya. Em gihiştine vê astê, em xwe rêxistin dikin, em karin li ber xwe bidin, em karin hemû tiştî bikin. Serî hilda hemû jin serî hilda koletiyê qebûl nake, em ne di bin dest bên, em karin xwe bi rê ve bibin.